Diçine Stenbolê Serokê Yaneya Fenerbahçeya Tirkiyeyê dîsa hatiye girtin. Rawîn Sirk li wê derê gel me ye. Rawîn vê carê bo çi hatiye girtin? Sîma hincet heman hincet e bi îdaya bikaranîna madeyê xişber her wiha gihandina madeyê hişber û dabînkirina cih ji bo bikaranîna madeyê hişber Serokê Fenerbahçe hatiye destgîrkirin. Roja Înê hatibû destgîrkirin piştî ku îfadeya wî hate girtin û testên wî hatin kirin serbest hatibû berdan. Testên wî piştre pozîtîf derketin piştî wê jî Vê serê sibê doh carekî din li Serokatiya Fenerbahçeyê hate destgîrkirin. Berev bi qerekola polîsan ve hate veguhestin. Vê serê sibê li nexweşxaneyê kontrolên wî hatin kirin. Vê kêliyê jî Serokê Fenerbahçeyê Sadrettîn Saran li nava Dadgeha Çağlayanê ya Stenbolê derdikeve pêşberî dadgehê. Di derheqê wî de ew ê biryar bête dayîn ka yan ew ê bête girtin ya jî carekî din serbest bête berdan. Ew operasyona ku li ser madeyên hişber li nava Tirkiyê dest pê kiribû pêşî li nava televîzyonekê dest pê kiribû her ku diçe berfirehtir dibe û navên qerase li xwe digire. Navê gelek kesên din jî hîna derbas dibe lê kesekî weke Serokê Fenerbahçeyê ku derdora 30 mîlyon alîgirên wê hene dengekî gelekî zêde veda ji serê sibehê ve alîgirên Fenerbahçeyê hem li pêşiya dadgehê hem li pêşiya yarîgehê gihîştine hev vê operasyonê weke operasyonekê li hemberî yaneya xwe bi nav dikin. Ewana dibêjin berê jî me operasyonên wiha dîtine, ev jî yek ji wan operasyonan e. Dadgeh berdewam dike, di nava rojê de wê biryarek derbarê Sadretîn Saran de bê dayîn. Spas dikim Ramîn bo zanyariyan. Ramîn Sêrk nûçeya Nûrdaw li Stenbolê li gel me bû.